Behsa Efrînê dikin. Hûn dizanin niha dema berhevkirina zeytûnan e. Edî dema ku berhevkirina zeytûnan dest pê dike, çekdar jî karê wan dest pê dike. Karê çekdaran çi ye? Dizîna zeytûnan e. Binêrin. Doh me behsa awayekî diziyê kiribû ku çekdaran li sê gundên Mabetan berhevkirina zeytûnan heta bîstê vê mehê qedexe kiribûn. Çima? Ji bo ku bi şev bi xwe bikevine nava darên zeytûnan, zeytûnan bidizin, wiha jî kiribûn. Lê vê carê em ê behsa geliyê Lûlkê û heceteke din a çekdaran bikin. Hûn dizanin çawa ew dizî çêdibe. Ez ê ji we re behsa fîlma wan çekdaran bikim ya dizînê. Weke nimûne behsa gundê Kurzêlê û geliyê Lûlkê bikin. Çekdaran ji gundiyê re gotine heta 15 meha dehan yanî vê mehê yanî heta duh nabe hûn zeytûnên xwe berhev bikin. Çima? Bi heceta ku hîn zeytûn çênebûne. Bê çi ji we re lazim e zeytûn çêbûne çênebûne. Ji xwe hûn çekdar in ne xelkê herêmê ne yanî ne xelkê Efrînê ne. Efrînî ji sulala we baştir zanin zeytûn Kengî têne berhevkirin, darên wan cotkaran jî li geliyê Lûlkê ne. Çekdaran 13 vê mehê çekdar çûne nava zeviyên cotkaran û li wî geliyê qedexe kirine. Ew jî ji bo ku ew gelî nêzîkî xeta şer e li gel hêzên hikûmeta Sûriyê ev heceteke wan e. Ew jî gundê Soxanekê ye. Şeş kîlometran dûrî gundê Kurzêlê ye. Li geliyê Lûlkê 4000 darên zeytûnan hene. Çekdar ketine nava wan daran, hemû zeytûnên wan daran jî dizîne û talan kirine. Têm ser mijara perwerdeyê li Rojavayê Kurdistanê pisporên perwerdeyê gelekî kêm in. Yanî fîzîk, kîmya, matematîk, beşê zanistî, beşên wêjeyî gelek pispor peyda nabin. Berpirsên programa xwendinê dixwazin li gorî pîvan û prensîbên navdewletî yên cîhanî zanyariyan bigihînin xwendekaran lê Pisporên wan yên perwerdeyê bi zor têne peydakirin. Li Rojavayê Kurdistanê xwendin li dibistanên Rêveberiya Xweser bi sê zimanan e. Bi kurdî, bi erebî û bi suryanî ye. Ji ber ku kesek îtîrafê bi Rêveberiya Xweser nake, idî pirsgirêkeke din heye. Ew jî kesek îtîrafê bi sîstema perwerdeyê ya xwendinê ya rêveberiyê nake. Ev bi serê xwe bêguman pirsgirêkeke mezin e. Ji ber wê yekê jî gelek malbat hene naxwazin zarokên xwe bişînin dibistanên Rêveberiya Xweser. Li Rojavayê Kurdistanê tevî hebûna saziyeke taybet bi amadekirina sîstemên xwendinê yên kurdî, erebî û siryanî lê ji ber kêmbûna pisporan dinalîne. Berpirs û serpirsyarên îdareya sîsteman a Rêveberiya Xweser dixwazin li gor pîvan û perensîpên standard ên cîhanî zanyariyan bigihînin xwendekaran. Nivîskarek dibîne pirsa rêzimana zimanê kurdî bûye aloziyek divê çareser bibe. هناك بعض المآخذ على موضوع المناهج ككل. Hinek alozî di sîstemên xwendinê de bi giştî hene. Ya yekem pêkneanîna sererastkirinên pêwîst di dema guncav de û bi taybetî di sîstema zimanê kurdî de. Em dizanin, pirsa rêzimankirina zimanê kurdî dimîne pirsgirêka herî mezin ku zimanê kurdî û sîstema xwendinê rûbirûyê wê dibin. Divê em bizanibin ji 2019 ve ti sererastkirin di sîstemên xwendinê de nebûye. Divê îdareya sîsteman her du salan carekê bi hevahengî li cel civakê proseya sererastkirinê zimanê kurdî de bike da ku xelk sîstemê qebûl bikin. Li Rojavayê Kurdistanê sîstemên xwendinê li dibistanên Rêveberiya Xweser bi her sê zimanên kurdî, erebî û siryanî ne. Li gor çavdêrên peywendîdar, pirsa têrm û şêwazên standard ên cîhanî û kêmbûna pisporên taybetmend dimînin pirsgirêka herî mezin a sîstemên xwendinê li navçeyên Rêveberiya Xweser. Ji xwe alî yan jî pîvanên ku ana em xwe dispêrin di amadekirina menhajê me yê nû de em xwe dispêrin pîvanên ê cîhanî. Çi pîvanên perwerdehî bin ê pîvanên zanistî bin yanî em hewl didin xwe bispêrin van hêlan. Ji xwe xala sereke di vê di vî aliyî de em em hewl didin ku pirtûkê xwe bi rêbazekê amade bikin ku dûrî şêwazê tenê axaftinê be ku mamoste biaxive û şagird guhdar bike û her wan agahiya ezber bike. Ev rêbazê klasîkî em dixwazin em biguherin. Ji xwe pirtûkan di plana me de em pirtûka gişa biguherin. Em ser çi bêtir di guhertinê xwe de yanî em li gorî pêwistiyê her pirtûkek li gor pêwistiya wê cîna de em sererast dikin, cîna de em agahiyê nû yan jî waneya diguherin. Em ji nû ve naveroka pirtûkê ji nû re em wek bêje em rêzkirina wê sererast dikin. Berpirsên Rêveberiya Xweser, berpirsên Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser û çavdêrên peywendîdar wê yekê venaşêrin û dibêjin, pirsa îtîrafa fermî ji aliyê rêxistinên navdewletî bi sîstema xwendinê ya Rêveberiya Xweser dimîne girêka kor. Berpirsên Rêveberiya Xweser eşkere dikin, pirsa îtîrafa bi sîstema xwendinê ji aliyê rêxistinên navdewletî girêdayî ye bi pirsa îtîrafa siyasî bi statyoya Rêveberiya Xweser ve. Lolo Xan, Rûdaw. Yek kêmek yek encama.